Şeş meh di ser peymana 29 ê Çile re derbas dibin lê ta niha tu gaveke ber bi çav ji bo dosya koçberên Kurd ên parêzgeha Reqayê de pêk nehatiye. Piştî du mehan ji diyarkirina nûnerên Kurd li parêzgeha Reqayê heta niha jî parêzgarê Reqayê wan red dike. Bi vî awayî çavkaniyên taybet ji me re ragihandin ku parêzgarê Reqayê Ebdulrehman Selama, Kedîm Îbrahîm Îdan û Mihemed Elî weke nûnerên Kurdan ji bo parêzgariya Reqayê red dike. Bi vî awayî ev redkirin jî piştî civîna beriya du rojan ya di navbera Cîgerê Fermandariyê Giştî yê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Siyamend Efrîn û parêzgarê Kurd Fethî Miso Misro û parêzgarê Reqayê jî de pêk hatiye. Her wekî ev her du kes heftê Hezîranê bi fermî di civîna Cîgerê Fermandarê Giştî yê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Siyamend Efrîn û parêzgarê Hesekê Nûriddîn Ehmed de weke nûnerên Kurdan li parêzgara Reqayê li parêzgeha Reqayê jî hatine diyarkirin. Komîteya Koçberên Kurd jî ji me re ragihandibûn ku parêzgarê Reqayê Ebdurehman Selama tu sozên xwe yên wê civînê bi cih neanîne.